Silav roj baş, hevan nû welat parêzên ezîz çend hene me amade kirine dixwazim pêşkêş bikim pêşî em dîrek ji Silêmaniyê dest pê bikin ha doh bi şev bû otomobîlekî teqiya li wê derê du pêşmergên komele şehîd bûn. Ev jî lê jaliyê kîjan dewletê ve hatiye kirin hê jî nediyar e. Li ser rêya serekî ya Silêmaniyê du kanê otomobîlekî li wê derê hate bombekirin jaliyê dronan ve di teqînê de du kesan jiyana xwe ji dest da li ser rêya sereke ya Silêmaniyê navçeya Dukanê çû dihat. Ew rêya ku wê derê bi hevagirê dide derdora saet yani nêzî heştê şevê bû li gorî saeta heremî teqînekî bihêz çêbû Komeleya Zehmetkeşanê Kurdistanê ya Îranê piştrast kir ku wesayît aydê berpirsiyarekî wan bîye. Kesekî di nava otomobîlê de li cîbûyê re jiyana xwe ji dest da. Kesê din jî bi giranî birîndar bû ew rakira nexweşxanê lê tevê hemû müdaxaleyan jî li nexweşxanê jiyana xwe ji dest da. Her du însanê me jî şehîdin ji ber ku pêşmergeyên komele ne. Şavkaniyên Komeleya Zehmetkeşanê ya Kurdistanê komele piştrast kir ku wesayît ya berpirsiyarekî partiyê bûye. Di dema teqînê de du pêşmergeyên partiyê bi vî we şehîd bûn hevan. Gelo Îranê lê xistiye, gelo dewleta Tirkiye lê xistiye veya hê nediyar e. Niha em cih bidin daxuyaniya Ferhat Şamî berdevkî Qesedê ye, ew jî tiştekî balkêş dibêje, yani lehevkirina bi Şamî ra zehmet e. Divê hevan aniha Amerîka jî ew amade dike ji herêmê ve dikişe ji Sûriyê, ji Rojava, ji her derê ve dikişe ji aliyê eskerî ve. Divê em weke Kurd xwe amade bikin ji êrişê nû re. Dewleta Tirkiye êl û eşîrên Ereb dîsa sor dike Hikûmeta Şamê dîsa sor dike ew ê bi toya wey peymanên bi Qesedê re pêk neynin di pratîkê de ji ber vê yekê divê merov ji şer re amade be. Vaya yek em cih bidin daxuyaniya Ferhat Şamî rêveberê nivîsgeha ragihandinê ya Qesedê ye yani berdevkê Qesedê Ferhat Şamî dibêje rêkeftinekê bi Şamê re nehêsane. Hîn jî çend astengî li pêşiya danûstandinan hene. Li gorî Şamê, li gorî yani Ferhat Şamî rayadarên hikûmeta Şamê ê Sûriyê di rêzecivînan de îsrar kirine ku hêzên Qesedê bi tevahî werin hilweşandin. Yani hêzên Qesedê ne weke takekesî, ne weke hêzekî, ne weke lîwa bi temamî Qesedê ji holê were rakirin. Yani xwe fesih bike. Em tev dizanin ku daxwazên rêveberiya Şamê û dewleta Tirkiye wê derê hevû du digirin. Daxwazên wan yekin. Daxwazên hikûmeta Sûriyê ji bo radestkirina hereman çawa ye? Ferhat Şamî dibêje hikûmeta Sûriyê daxwaz kiriye ku rêveberiya Xweser were hilweşandin. Hêzên Şamê yani hêzên hikûmeta Demkiya Sûriyê bikevin hemû hereman. Memûr, karbidestên Şamê niha erê di vê derê de tiştek ku bi bîr dixe ev rêveberên hikûmeta Demkiya Şamê peyamekî ji Qesedê re şandine. Eger ew teslîm nebin şert û mercên îroyîn yê wan qebûl nekin ew ê li hereman ji hemî hereman werin derxistin. Fermandariya Giştî Qesedê daxwazê hikûmeta Sûriyê red kiriye. Ez bawer dikim Ferhat Şamî behsa pêvajoya meha çile dike yani beriya êrişan. Beriya êrişan. Beriya êrişan krîz çawa derketiye. Em dibînin ku li ser daxwaza dewleta Tirkiye rêveberiya Şamê ji Qesedê re peyamekî şandiye dibe hûn acîlan hemî hereman biterîkin. Hûn derketin. Hûn derneketin em ê êriş bikin. Niha tabii em hemû dizanin ku Qesedê daxwazên Şamê red kirin. Ferhat Şamî di derbarê awayê tevlîbûna şervanên Qesedê ya nava artêşa Sûriyê jî hin tiştan dibêje bi kîjan şiklî wê tevlî bibin. Dibe qedera şervanan Şamî şertekî daniye ku her şervanekî bixwaze bawê eskerî tevlî hikûmeta Şamê bibe dibe pêşî di îmtihanekê re derbas bibe. Yani di ezmûnekê re derbas bibe. Piştî wê îmtihanê ew ê sê mehan were nirxandin. Du re ancak eger îcab bike ew werin qebûl kirin.
Şamî dibêje şervanên wan 10 salan zêdetir e ezmûna şer bûne xwedî ezmûna şer tecrübeyê wan ê şer heye. Bang li kur û keçan kirine ku wekî yek hêzekê bi hev re bimîne. Yani şervanên Qesedê bi tu şiklekî wekî ferd yek bi yek tevlî artêşa Sûriyê nebin, tevlî îmtihanê wan û ezmûnê wan nebin. Çi dibe bila bibe biryarên xwe baweyekê komî bidin. Vaya mühim e dibêje Ferhat Şamî. Ê baş e ew qasa şer û pevçûn çêbûn Helebê, Dêr Hefrê, heta Reqa, Tebqa, Dêre Zorê hena heta Kobanê hatin. Ew qasa şer û pevçûn çêbûn, şer çawa sekinî? Çi bû sedem? Ferhat Şamî bersiva wî heye. Piş perdeya rawestandina êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê eşkere kir, got Serokê Amerîkayê Donald Trump di dawiyê agirbestê de bi Serokê Sûriye Ehmed El-Şara re bi telefonê axifiye. Trump baweyekî vekirî jê re gotiye ku Amerîkayê li rojeta navîn xwedî berjewendiyên xwe ne. Ev şer ne li gorî menfaet û berjewendiyên Amerîkayê ye, ji ber vê yekê divê ev şer acîlan were rawestandin. Donald Trump ji Ehmed El-Şara re wisa gotiye. Trump aynî peyam ji Qesedê re jî şandiye, gotiye temam em we fehm dikin hûn dikarin di pozisyona xwe parastinê de bin lê eman bila êriş ji we neyê. Yani hûn êriş nekin. Em şer naxwazin li herêmê. Tabii tê bîra me Donald Trump di vê çarçoveyê de telefonê Tayyip Erdogan jî kir, Ehmed El-Şara kir. Telefonê welatên Kendavê Erebistana Siûdî jî kir. Yani got şer em naxwazin ya. Em şer naxwazin. Divê bisekine û di vê çarçoveyê de şer sekinî. Gelo şer sekinî yan amadekarî têne kirin. Ez ji we re vê bêjim. Hin derdorên nêzê Şamê îdia dikin ku hêzên girêdayî artêşa Sûriyê ji hin gundên Kobanê derketine tiştekî wisa tune ye. Me vê sibê agahî ji Kobanê girtiye. İnsanê me nikarin vegerin gundê xwe. Li derdora Çelebiye ew rêya M4 ku ji Qamişlo diçe heta Helebê ew rê di kontrola artêşa Sûriyê de ye. Bi tu şiklekî aniha destûr nadin ku însanê me vegerin gundê xwe. Pir kêm dem bi dem hin îxtiyar vedigerin qet nebe ji bo çete destaneyne ser ersê wan û mal û milkê wan zevî wan lê ew îxtiyarê ku çi wê derê re bi heqaretên pir mezin re rûbirû dimînin. Genç nikarin biçin ji ber xeteriya jiyanê lê li ber çavê wan îxtiyaran dîsa mal û milkê wan tê dizîn. Hundirê malê wan hemî tê talan kirin. Eger mabe ew jî. Ja vê yekî vekirî dikin. Telefonê kamyonetan dikin, kamyonet tê berderî çi heye çi tune lêbar dikin dişînin. Ya tiştî ku bi kerê wan were yan neyê. Mesele ne ku menfaet bibînin ji wan tişta. Mesele Kurdan feqîr bihêlin. Yani heta elektrîka mala wan jî jê dikin dibin. Mesele Kurdan perîşan bikin. Yani ew tiştî ku didizin belkî bi kerê wan neyê yani. Mesele ne ew. Ha ew Erebên ku li hember Kurdan derketin li Dêre Zorê Reqayê aniha bi qasî ku em dibihîsin tîw birçîne. Li hember çeteyên Şamê jî derdikevin aniha. Çalakî wan ê protestûyî hene. Nikarin li hev bikin. Nikarin parve bikin menfaetên wê derê. Yani ganîmeta nikarin parve bikin. Em zanin gelek tiştên Kurdan di destê wan de mane aniha li ser parvekirina wê ganîmetê bi hev ketine. Çi tê serê wan bila were serê wan. Ama bi tu şiklekî êdî Kurd baweriya xwe bi van însana nayînin. Ne bi rêveberiya Şamê ji ber wî dibêjim hevalna. Mesela aniha Ferhat Şamî jî eşkere kiriye. Divê mirov tedbîrên xwe bigire. Sibê du sibê çi dibe çi nabe. Amerîka jî vekişiya. Aniha valagiyekî cidî heye. Dewleta Tirkiye rehet nasekine. Aniha dor li Kobanê girtiye. Çi waku Kobanê dixe zehmetiye. Ew ê hesekî Qamişlo jî bixe zehmetiye. Hikûmeta Şamê kampa holê vala dike. Ew jî bila valake. Yani 10,000 însan stûya rêveberiya xwe ser debûn. Hikûmeta Şamê nişteciyên kampa holê ya Rojhilatê Hesekê vediguhezîne kampekê nû ya li parêzgeha Helebê
Serokê Yekeya Piştgiriya Aramiyê Muhammed Kênco diyar kir 105 malbat ku ji derdora 500 kesan pêkite ji kampa Holê gihîştine Helebê wan li kampekê li navçeya Exterîna li Bakurê Helebê bicih dikin. Li gorî agahiyên ku Kanal 8 eşkere dike paraniya malbatên di kampa Holê de bi taybetî yên biyanî dema hêzên hikûmetê dest bi ser da girtin ji kampê reviyan e. Bi gotina medyaya hikûmeta Veguhêziya Şamê hikûmet plan dike kampa Holê bi temamî vala bike hemî malbatên di kampê de bibe li derdora Helebê bicih bike di kampên nû de. Niha tenê 1500 malbat li kampa Holê mane. Di dema rêveberiya Xweser de dema ku wê ew der dibin kontrola Qesê de dabû zêdeyî 6000 malbat tê de hebûn. Ev mesele Amerîkayê çi ye hevalna? Amerîka hemû leşkerê xwe ji Sûriyê vê dikişîne çi qas rast e? Ew jî di Wall Street Journal ya Amerîkayê eşkere dike rojnameyekî meşhûr ya Amerîkayê dibe Amerîka plan dike di nava du mehên pêşme de hemî hêzên xwe yên eskerî ji Sûriyê vekişîne. Hejmara wan eskeran nêzîkî 1000 kesî ye. Rojnameya The Wall Street Journal ya Amerîkayê ragihand Washingtonê biryar daye dawî li hebûna xwe ya eskerî ya li Sûriyê bîne. Êdî çi dibe nizanim? Fayda eskerên Amerîkayê êdî ji Kurdan re heye tune ew jî meseleyekê dine. Dem û wexta vê biryarê hinek balkêş e li wira hêzên Sûriye Demokratîk Qesedî û hikûmeta demkîya Sûriyê li ser entegrasyonê lehev kirine lê belê di pratîkê de hê pêk nehatiye. Gelo berî ku di pratîkê de pêk were eger Amerîka vekişe wê çawa bibe? Ji ber ku em dizanin gelek nakokî hene di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de lehev nakin. Eger lehevatinekî çê nebe di pratîkê de dibêjim, di pêkanînê de dibêjim. Amerîka vekişe wê çawa bibe? Ez dibêjim firsendekî mezin dikeve destê dewleta Tirkiye. Hikûmeta bi rêveberiya Tayyip Erdoğan û Hakan Fidan ew êrişê Rojavayê Kurdistanê bikin. Tabî bi alîkariya Dewlet Bahçelî jî dibe mirov hazir be. Em çawa hazir be nizanim? Ji aliyê eskerî ve hevan hêz û quweta me têrê nake em li hember dewleta Tirkiye bisekin li Rojava. Çeka herî mezin ya di destê Kurdan de raperîn, serhildan û xeta netewî ye. Wextê tu li ser xeta netewî tu rabî ser piya bi yek dengî wê demê dewleta Tirk dikeve nava panîkê û nikare êrişê te bike. Ji ber ku wê demê hemî sînorên heyî ê Kurdistanê radibin, Kurd dibin yek û Kurdistan çêdibe. Mecbûr çêdibe. Çünkü kaos derdikeve. Di encama kaosê de wextê ku kever li şûna xwe rûdinin wê demê mecbûrin ji Kurdan re çareyekî bibînin. Êdî Kurd û Tirk bi tu awayî li eynî welatî nikarin bi hev re bijîn ji ber ku êdî dijminî çêdibe. Anha dewleta Tirkiye di êrişa ser Rojavayê Kurdistanê de dijminiya xwe nîşanda. Bi hezara însanê me hatin qetil kirin. Di nava Mêhatçilê de. Hêjî çavê wan li Kobanî ye û hêjî dixwazin êrişa Rojava bikin. Dewleta Tirkiye ez bahsa Suudî nakim, bahsa welatekî din ê Ereba nakim. Dewleta Tirkiye. Çünkü tu derdê Suudî Erebistan tune were êrişa Rojava bike. Êl û eşîrê Ereb wê derê belkî ji xwe re girtibin keleka xwe. Ama derdê Erebistana Suudî Sûriye ye, ne Kurdin. Sûriye bixe bin bandora xwe, menfaetên Sûriye bigire. Yani rola ku Rusya di dema Beşer Esed da lîstî bû anha Erebistana Suudî dixwaze wê rolê di dema Daişê de, di dema vê Heteşê de bilîze. Yani dixwaze li wê derê hakim be. Lê dewleta Tirk cuda ye. Dewleta Tirkiye dixwaze Rojavayê Kurdistanê tune bibe, Kurd li wê derê bê pergal bibînin. Em amade bin yani. Ev biryara Washingtonê ne tenê li ser kaxizê ye hevanno, li ser erdê jî anha di pratîkê de ye ji hindeveran vedikişin.
Mesela haftaya borî artêşa Amerîkayê baregeha Tenef û Şedadî vala kirin. Ev her du baregeh ji bo hevpeymaniya navdewletî ya ji bo şerê li dijî Daişê deverekê girîng bû, stratejîk bû. Amerîkayê bawekî hevdem li gel plana vekişînê pêvajoya berfireh ya veguhestina çekdarên Daişê yê ji Sûriyê ber bi Iraqê ve jî dest pê kiriye. Vekişîna ji Sûriyê nayê wê manê ku Sûriye aram biye. Tiştekî wisa tune ye. Yani Amerîka aniha hêzekî zêde li Rojheta Navîn kom kiriye. Berpirsên Washingtonê şiyarî didin Tehranê eger şert û mercên wan qebûl neke ew bi êrişeke mezin ya eskerî re rûbirû bimîne. Tuşpa şerê Amerîka İsraîlê ana amedekariyê wan li hember Îranê ew jî meselekê din e aniha amedekarî ciddî hene. Dibe ku nava vê heftê de jî şer dest pê bike. Lê dibe ku dîsa welatên kendavê Ereb bikevin dewrê şer henekî paş ve bixin. Medyaya Amerîkayê behsa wê yekê dike ku artêşa welêt hemû amedekarî kirine ku dawiya vê heftê êrişê Îranê bikin mesela. Lê biryara dawî di destê Serokê Amerîkayê Donald Trump da ye. Heta niha ev biryar mor nekiriye. Lê hevanna. Çawa? Mesela nûçeya CNNê heye. Ew çi dibêje? Di derbarê şerê İran, şerê Amerîkayê ê li hember Îranê de binêrin ji we re bêjim. Ew çi dibêje? Madem me behsa vê mijarê kiriye. Li gorî nûçeya CNNê artêşa Amerîkayê amade ye dawiya vê heftê êrişê Îranê bike. Lê tê gotin ku Serokê Amerîkayê Donald Trump biryara xwe bi zelalî eşkere nekiriye. CNNê ragihand piştî ku Amerîkayê li Rojheta Navîn hêzên xwe yên esmanî, deryayî niha zêde kirine, ji rêveberiya Trump re hatiye gotin ku vebijêrkên eskerî wê di demekê Kurd de amade bin. Trump di civînan de hem li ser aliyên êrînî hem jî li ser aliyên negatif yên destwerdana leşkerî sekiniye aniha ji xwe re analîzê xwe çê dikin. Çi baş e, çi xirab e ji bo wan eger êrişê Îranê bikin li ser vana niha nîqaş dikin. Ji şêwirmendên xwe pirsiye rêya herî baş çi ye ji bo Amerîkayê? Merû şer bike, merû şer neke. Hatê diyarkirin ku rayedarên peyebilind yên ewlekariya netewî roja çarşemiyê li odeya rewşê ya Koşka Spî di derbarê Îranê de li hev civiyane. Hat eşkrekirin nûnerê taybet yê Steve Witkoff ya Rojheta Navîn e zavayê wî Jared Kushner jî di derbarê danûstandanên bi Îranê re agahî dane Trump. Di wê nûçeyê de hate gotin ku artêş amade ye vê heftê êrişê Îranê bike lê Trump hêjî biryara xwe ya dawî nedaye. Hinek hêzên Amerîka yên esmanî ji Brîtanyayê re ji Brîtanyê ber bi ciyên nêzê Rojheta Navîn ve firiyane li wê derê hatine bicihkirin. Ne tenê yani hem balafir û hem jî keştiyên şer. Aniha li derdora Îranê ciyê xwe pozisyona xwe girtine. Hêzên deryayî yên zêde jî sewqê herêmê hatine kirin. Çav li rêye ku Wezîrê Karê Derve ya Amerîka Marco Rubio 28 Sibatê biçe İsraîlê. Rubio wê di derbarê danûstandanên bi Îranê re agahiyan bide Benyamin Netanyahu Serokwezîrê İsraîlê. Tiştekî bi vî şîklî heye. Niha em derbasî mijar ew bibin hevandan. Ev duh rapora komîsyonê hebû. Sinan Çîtyürek jî xwe îfade dike li ser mijarê. Ez dibêjim qey mühîm e. Sinan Çîtyürek yek ji wekîlê me ye di Dem Partiyê de li Parlamentoya Tirkiyeyê divê diviya bû Dem Partiyê rapor red bikira. Çima rapor red nekiriye? Min do ji we re rapor xwend. Dîde tu tiştekî di derbarê Kurdan de tune ye. Hema terör li jêr, terör li jor. Hema Tirkiyeya bê terör, hema em bifilitin ji teröra 40 salî. Yani tiştekî çareseriyekî pêşniyaz nake, lê Dem Partiyê gotiye erê ji raporê re Sinan Çîtyürek red dike. Dibe gerek wisa nebiye. Parlamenterê Dem Partiyê nerazîbû nîşanê rapora komîsyonê de got, diviya bû Dem Partiyê eşkere bigotan na. Em vê raporê red dikin. Tenê nîşandana helwestekê nerazî terê nake. Rapora komîsyonê doh di civîna 21 û ya dawî de rapora xwe erê kir.
Rapor bi 47 dengên erê hate qebûl kirin. Di dengdanê de 2 dengên red derketin, yek jî bê alîma bi vê yekê re xebatên komîsyonê jî temam bûn. Di dengdanê de endamê tîpê Ahmet Şık, endamê Partiya Kedê MHP İskender Bayhan gotin na ji vê raporê re. Endama CHP Türkan Elçî jî bê alîma. Parlamenterê Dem Partî Sinan Çîftîrek li ser hesabê xwe X'ê naveroka raporê rexne kir. Dibêje rapora komîsyonê di çarçoveya terorîzmê de li pirsgirêka Kurd dinêre. Yani bişkova yekem ku bi xeletî hatibû tevxistin aniha berdewam dike. Merû bişkova xwe wextê ku şaş tevxe êdî heta dawî diçe. Yani bingeha dewleta Tirkiye şaşatiye avekirin. Sinan Çîftîrek beyan dike ku di xalên 42-46 ên destûrê de jî nîşaneyekê guhertinê tune ye. Lewma Dem Partiye diviya bû dengê nav bidaya, di destûra bingehîn de tu qanûneke biratî wekheviye tune ye. Hebûna Kurdan jî tune ye di destûra bingehîn de. Lê di rapora komîsyonê de behsa biratî wekheviya Tirk û Kurdan tê kirin. Yani mantık tê tune ye dibêje. Nakokî heye. Yani hûn çawa dikarin bi Kurdan re ku hûn baweyeke fermî wan nas nakin bikarbin biratiyê çêbikin. Milletekî ku di fermiyetê de hebûna wan tu nas nekî di destûra bingehîn de. Tu çawa raporê de dikarî bêjî biratiya Kurd û Tirkan. Yani dixwaze bibêje ev taktîk e. Sextekariye durûtî ye vaya gotinê min in. Yani dixwaze wisa bêje nabêje. Ama ez dikarim bêjim. Hûn çawa dikarin biratiya xurt bikin eger hûn hebûna wan di destûra bingehîn de qebûl nekin. Dipirse Sinan Çîftîrek. Wekî din dibe di raporê de pir caran behsa dewlet, ewlehî, terorîzm tê kirin. Lê behsa Kurdan nayê kirin. Behsa welatê Kurdistanê jî nayê kirin. Daxwazeke siyasî ya gelê Kurd nayînin ziman. Di raporê de tu tiştekî di derbarê Kurdan de tune ye. Daxwazên siyasî, daxwazên kültûrî yên Kurdan çi ne? Welatê Kurdan, Kurdistan wê çawa hal bibe? Serweriya Kurdan li ser coğrafya Kurdistanê. Hebûna Kurdan mesela. Hebûna Kurdan baweke nasnameyî, ziman, çand, kültür, yani tişta ku Kurd dike Kurd. Ew tune ne. Ne di raporê de heye, ne di qanûnê Tirkî de heye tiştekî tune. Tenê sextekarî dibêjin biratiya Kurd û Tirkan. Sinan Çîftîrek dibêje eger ev rapor li şûna çarserkirina pirsgirêka Kurdan behsa pêvajoyeke Tirkiyeya bê terör yan jî pêvajoyeke hevgirtina neteweyî biratî û demokrasiyê bike, eger pêvajoyê tenê wekî meseleya terorîzmê bibîne, mafê perwerdeyiya bi zimanê Kurdî tê de tune be, wê demê çi dimîne ji bo mirov ji bo xatirê wî ji raporê re bibije erê. Tu tiştekî tê de tune ye. Yani Türkiye'ye bê terör. Bi wê çavê li meselemizê dike. Yani hevgirtina pêvajoyeke hevgirtina netewî biratî û demokrasiyê heye, lê binî wî vala ye, navaroka wî vala ye. Yani ev pêvajo meseleya me, meseleya Kurdan tenê wekî meseleya terorîzmê dibîne, mafê perwerdeyiya bi zimanê Kurdî tê de tune ye, baş e dibê we ji bo çi rabû got erê. Yani tiştê ku mirov ji bo yek xalekî ji min re bibînin ku ji bo xatirê wî mirov bibêje erê ji raporê re. Tune. Hevano aniha ez tiştekî nîşanê ve bidim ka şaredariya farqînê. Tamam. Şaredariya farqînê çi kiriye? Çi kiriye? Çi kiriye? Aniye lewheyên Kurdî diyara ve kiriye binêrin ez ji we re çi dibêjim hevano ev tiştek ku hûn dibînin şaredariya farqînê yani sîlwanê bi Kurdî û Tirkî ev tabele ê ku niha ev camêr li diyara dixe ev tabele amade kirine hem bi Tirkî hem Kurdî ji bo balê bikişîne ser giringiya zimanê dayîkê zimanê Kurdî tabelayên navnîşanan yani adres hem bi Kurdî hem bi Tirkî ne şaredariya farqînê di çarçovê 21 Sibatê roja zimanê dayîkê a cîhanê de
tabelayên navnîşanan sokak nîşan didin. Li navçe bi zimanê Kurdî û Tirkî nû kir şaredariyê tabelayên taxan, kolanan a caddeyan bi du zimanan amadekirine li gelek deveran ve daliqandine di tabelayên nû de navên ciyan hem bi Kurdî hem bi Tirkî ne şaredarî bi vê xebata xwe armanc dike ku dewlemendiya çandî berbiçav bike di jiyana navçê de ferasetekî bide avekirin şaredarî her wiha hedef dike ku bi vê xebatê li qadên cemaweriyê xwegihandina xizmetên bi zimanê dayîkê xurttir bike. Ez dengê wî vekim hinek millet çi dibêje? Bi münasebeta şaredariya Pirzimanî em kuçe û kolanê xwe bi Kurdî dixemilînin. Tabelayên me yên ku li ser derya tê nivîsandin hemûyan me kiriye Pirzimanî, Tirkî û Kurdî em dinivîsînin. Îroj hejdê Sibata sala 2026 mehu dehro şûnda wê 2 salê me biqede ku em li ser şaredariya Fatmînê ne. Di pêvaja hilbijartinê û piştî hatina xwe ser şaredariyê jî me bi çend axaniya destnîşan kiribû ku wê kar û xebat xizmetên şaredariya Fatmînê wê di zimana ango Pirzimanî vê bêne kirin û me soz dabû gelê xwe ku navê kuçe û kolanên xwe, deşt û zozanê xwe, tax û gundê xwe bikine zimanê Kurdî. Em ê nîşan bidin ku çawa ku Kurdî kar û xebat xizmet dikarin bên kirin, bi heman rengî bi Kurdî jî kar û xebat xizmet dikarin bêne kirin. Di vê çarçoveyê de îro li şaredariya me pênga ve gaveke gelek giring hata avêtin û êdî navnîşan li Farqînê li rex Tirkî bi Kurdî ne jî. Kesekî ku xwe bigîne Farqînê û bixwaze biçe navnîşanekê wê li kuçê hêsanî karibe bi Kurdî bipirse û wisa ev ê xwe bigîne mala xizm, heval, dost, cîran û taxa ku dixwaze biçêkê. Me navê kuçe û kolan, tax, tevvekî li rex Tirkî bi Kurdî jî danî. Wek şexs ev xeyaleka min a bi salan bû ku ev tişt bêkirim. Ji ber ku îro ev yek bi destê şaredariya me şaredariya Fatmînê bi partiya Demê hatiye kirin gelek kêxweş bin û awayekî qismî be jî hinek xeyalên me pêk hatin barim ev xeyal hemû xeyalên gelê me ne. Ji niha pêva jî li gorî ew daxaniyek me berê hilbijartinê da piştî hilbijartinê ku me dabû em ê tev bigerin û bixwazin û nîşan bidin ku li rex Tirkî kar û xebat xizmetên şaredariyê dikarin bi Kurdî jî bêne kirin. Vê wesileyê jî 21 Sibatê roja zimanê zikmakî li tevahiya gelê me pîroz dikim û bang li gelê me dikim ku têkoşîna xwe ya ji bo zimanê Kurdî birîntir û zêdetir bikin, xwedî derketina xwe baştir bikin, li mala xwe li sazî û dezgehên xwe, li sazî û dezgehên dewletê li her derî Kurdî biaxivin û nîşan bidin. Baş e hevanda. Qedrî esen hev şaredarê Silvanê Farqînê axivî. Ez ji we re spas dikim ez werim cem we hinek helê we pirsim. Pir nûçe hene rast e. Ama ez ê bêhlim hin nûçiyan bêhlim ji bo êvarê ji ber ku êvarê em ê binêrin ka çawa be. Mîvanê min heye, tinê ye. Ez ji we re kî amade bikim, kî bînim. Lê ez zanim hefteya pêş me bernameyên dewlemet çê bibin. Hefteya pêş me. Baş e. Hin sürprizê me hene ji we re. Ji İsraîlê. Mîvanê me taybet wê hebin. Ew ê bi îngilîzî biaxivin. Lê em ê hewl bidin wergerinin. Zelal e lê dibe ez hinek amadekarî bikim. Saet, roj ji we re diyar bikim. Hefteya pêş me roja sêşemê bernameyekî me taybet hebe di ekranê de hûn ê çira kesan bibînin. Em ê behsa tekiliyên İsraîl û Kurdan bikin. Ana ev mijara ku derketiye holê dibêjin İlham Ehmed nizanim 11 caran hevdîtin pêkaniye û bi İsraîlê re filan bêvan. Hevan ev bêbingehên ne rastin. İsraîlê daxwazên Kurdan pirsiye nizam çi wana hemî em ê bersiva wan bidin roja sêşemiyê hefteya pêşiya me.
rayedarên paya bilind wê tevlî bibin. Ew bi İngilîzî baxifin lê werger wê werekirin. Em binêrin. Yani tekiliya İsrail û Kurdan çiye çinine em hinekî zilal bikin. Kurdên me ên li İsrailê hêz û quweta wan çi qasî çi qas bi bandorin li ser dewleta İsrailê. Ona hemî em yek bi yek behs bikin. We got erê, we gotibe erê ez peyamê we jî dibînim mala wê ava. Kîjan ronî tu dibêjî? Mesela İsrailê de hûn dibêjin. Ronî ruha jî wê mirabe. Em ê her du bi hev rabin. Em ê bi hev re pirsan bipirsin. Tabii zanîna ronî ruha gelek li ser meseleya tekiliya Kurd û cûhûyan. Ew jî bimerabe, ew jî bersiv bide. Ahmed Aslan gelek spas dikim. Her hebî. Hefta borî jî te gelek abone ji me re şandin. Mala te ava. Hevan bi vê wesilê anî bîra min Ahmed Aslan anî bîra min. Ka bibin abone ya. Hinek bibin abone em vê kanalê mezin bikin. Hindik ma em bigêjin 100 hezarî. Bibin endam jî. Bibin endam jî. Hakikaten hevalê me rojnameger êl bi me re kar dikin hem li Bakurê Kurdistanê hem li Rojava. Ji me re agahiyan dişînin. Yani hewce deriya wan jî bi alîkariyê heye. Tiştekî çê bibe baş dibe. Xatirê we silav rê sevano. Bi hêviya rojên xweş azad êvarê ez biwere me.